Operasyona Martal Ferhatiya ku Artêşa Tirkiyê li gel berên opozisyonê di hundir axa Sûriyê'de destpêkiriye. Du heyvan derbas dike û taniha di heyama vê operasyonê de gelek gund û bajarên Kurdan li Bakurê gundewarê Helebê. Ji ber topbarana Artêşa Tirkiyê ji pêkhateyên xwe yên resen vala bûne û taniha kiryarên hêzên Tirkiyê der mafê Kurdên herêmê de berdewam in. Rawangeha Sûriya mafê mirovan ku navenda wê li Brîtanyayê raporek li ser encamên operasyona Martal Ferhatî di heyama her du heyvên borî de weşand û diyar kir. Ku di operasyonên Artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê de bi dehan welatiyên sivîliyên Kurd li herêmên Bakurê Helebê hatine kuştin. Li gorî rapora rawangeha mafê mirovan, li gelek gund û bajarên Bakurê gundewarê Helebê, bi taybetî li derdora Cerablûs, Tel Rifet û herêmên Şehba, yên di desthêzên Sûriya Demokratîk de, bêtirî 96 sivîlên ku piraniya wan Kurd bûn ji ber êriş û topbarana çekdarên Martal Ferhatî, bûne qurbaniyê û di nav wan de 20 zarok jî hebûn. Her wisa bi dehan sivîl jî ji gund û bajarên xwe ji ber van êrîşan hatine berdan. Tezanîn di heyama du heyvan de piraniya niştecîyên herêmên Bakurê gundewarê Helebê, bi taybetî jî yên herêma Şehbayê, ji ber êrîş û topbarana Artêşa Tirkiyê de zimalên xwe berdane û ber bi herêma Efrînê ve koç ber bûne. Û li gorî hin çavdêran, eger ev bin pêkirin wisa bidûmin, dê me tirsî li ser guhertina demografiya herêmê hebe.